Kurdistanê dikin. Di derbarê Şevket de min gelek tiştan dizanibû. Derhênerê belgefîlma Humanîst Keremo tîne ziman ku Şevket Epözdemîr bi qasî ku ji welêt û gelê xwe hez dikir, ji xweza û ajalan jî hez dikir, ku wî jî navê fîlma xwe Loma Humanîst aniye. Keremo anî ziman ku Şevket Epözdemîr bi mebesta ku bikare bi dilê xwe vegere welêt û li welatê xwe xizmet û xebatan bike, dest ji mamosteyî berdide û beşa hiqûqê dixwîne û ew hewldanên wî jî dibin hênceta kuştina wî. Bi rastî di salên notî de bi dehan belkî bi sedan kesên wekî Nemir Şevket Epözdemîr bi navê faîlî meçhûl ku kiryarê wan nediyar, kujerê wan nediyar hatin şehîdketin. Yek ji wan ê ku bêtir bala min kişand Kek Şevket Epözdemîr bû ji ber ku kesekî di Kurdistanê de ilmê netewî di jiyana wî de ye û aşiqê dar û devî, kulîlk, çiya, ajalan e, di heman demê de ku aşiqê miletê xwe ye. Nabêje eva ji kîjan partiyê ye, eva ji kîjan frekansê, fraksiyonê ye, ji filan derê ye. Diçe li hewara hemû Kurdên ku zilm û zordarî li ser serê wan e. Şevket Epözdemîr serdema ku Sadam Kurdên li Başûrê Kurdistanê kîmyabaran dike de jî yek ji wan kesa ye ku yekem car xwe digihîne li ser sînorê navbera Bakur û Başûr û pêşwaziya pêşmerge û welatiyan dike. Serokê Komîsyona Zimanê Kurdî yê Baroya Diyarbekirê Eyûp Aydenîz jî anî ziman ku ew wek Baroya Diyarbekirê dizanin ku hebûna miletekî bi zimanê wan ve girêdayî ye û ji sala 2019 ve jî bi wê zanînê kar û xebatê xwe dimeşînin. Aydenîz balê kişand ku hêj kiryarên Tahîr Elçî nehatine cezakirin û beriya wî jî bi hezaran kesên ku hatine kuştin hene ku ji ber Kurd bûne kiryarê wan nehatine cezakirin. Di vê hefteyê de jî me him belgefîlma ku bi derhêner Keremo çêkiriye li ser Şevket Epözdemîr, ew jî wek rêhevalê Tahîr Elçî ye, Tahîr Elçî jî rêhevalê wî ye. Me xwest di bîranîna takekesiya Tahîr Elçî de em heman bîranînê bînin cem hev û di ewka qasta hunerî de em pêşkêşî gelê xwe bikin, pêşkêşî ewkê xwe bikin, em wan bi bîr bînin. Piştî nîşandana belgefîlmê beşdaran jî serpêhatî û bîrhanînên xwe yên li ser Şevket Epözdemîr ragihandin û piştî pirs û bersîvan jî çalakî gihîşt encam. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.